Derbiderên Efrînî yên li penageha Şehba dimînin xwepêşandanek li dijî gef û êrîşên Tirkiyê pêk anîn. Xwepêşandan bi serkêşiya rêxistina jinan Kongra Star bi rê ve çû, tê de slogan û pankêrtên şermezarkirina êrîşên ser herêmê hatin bilindkirin û bi taybet yên li dijî şervan û fermandarên jin yên YPJ'ê. Hin beşdarên xwepêşandanê helwesta xwe anîn ziman. Erdogan çi ji me dixwaze? Her roj hêrişê xwe davê, topê xwe davê me. Milet koçber dike, milet qezîf dike, milet dikuje, jina dikuje. Çi ji me dixwaze? Yani em ji Efrînê hatin, em li vi derê rûniştine, dîsa em dest û rixin ku ve herin? Hêrişî me dike, hêrişî zarokê me dike, malê me xera dike, sivîlê me dikuje, yani makînê me dişewitîne. Erdogan çi ji me dixwaze? Em ku ve herin dest Erdogan? Celkî em ji rojê ji Efrînê derketine, em hatine Şeba, em koçber bîne, Tirk ti halê me nêlê. Rû bi rû top, tiving, qezîfe tên ji me re, çi ji me dixwazê? Em sekinê me vir, berxwedanekî herî mezin e, vegerê me Efrînê misik kere. Ji jinê jinê Kurd mabe, em ê Efrînê vegerînin û şehîdê me pê şikandinê şehîdê xwe ne. Di xwepêşandanê de bêdengiya cîhanî jî hat protestokirin û hat xwestin herêmeke bê firîn li bakurê Sûrî bê sepandin ji ber ku vê dawiyê êrîşên Tirkî bi deronan zêde bûne ku aramiya deverê têk dibin. Her wiha daxwaz ji pêkhateyên Sûrî hat kirin ku li hember gefên Tirkî dest bidin hev. Kurd, Ereb, Ermen, Xiristiyan hemû pêkhateyên di Sûriyê de jiyan dikin. Yekîtiya xwe bikin yek, xwe bi rêxistin bikin, hemû bi destik bin. Li hember dagirkeriya Tirkan biskinin. Ema Tirk nikarê tiştek bike, ema daxwaza we jî destê xwe dirêj derdorî Sûriyê bike, derdorî Rojhilata Navîn bi gêştî, bi gêştî wek Împeratoriya Osmaniya bimeşîne. Xwepêşandana Efrîniyan berê xwe da goristana Cengoriyan li bajarokê Ehrezê û li wir bi silavkirina giyana wan bi dawî bû. Newroz Reşo Dengê Amerîka, Şehba.